Dema we xweş be di bernama deriyê din em bi hev re ne, careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro nivîskarê Kurd Hemîdê Bamernî ye. Em ê ji nêzîkayê nivîskarê xwe hewl bidin ku wî nas bikin. Her wiha tecrûbeya nivîskariya wî wekî din jî kovarek nû li ser dîrokê bi navê Dîrok ku di havîna sala 2013 de derketiye li Dihokê. Em ê li ser ku Hemîdê Bamernî jî yek ji desteya nivîsînê ya vê kovarê ye, em ê li ser vê kovarê jî li gor dem têra me bike em ê rawestin. Kak Hemîd tu bi xêrê hatî bernama me. Spas xerindar bî, spas bo gazîkirinê jî. Ser çava tu bi xêr bê. Destpêkê me got em ê berî ku em li ser kovarê, ji xwe kovara we jî pîroz bi ser xêrê bi. Spas gelek spas. Pîroztir bîtin bi harîkariya ev nivîsevanê Kurd ev li biyavê dîrokê dixebitin. Ser çava berî ku em li ser kovarê yanî biaxivin em ê hinek pirsa derbarê jînanigariya te de bikin. Yanî hinekî demek tu dirêj û lo hey got têkiliya te bi nivîsandinê û bi van mesela re tu mijûl î. Li ser jînanigariya xwe, li ser cihê ji dayikbûnê, li ser zarotiyê, li ser destpêkê hinekî em vegerin wan çaxa bi kurtayî be jî dû re em bên ser dema niha û nivîskariya te ya vê dawiyê. Spas. Wekî navê min Ebdulhemîdê kurê Îbrahîmê Genç Osman ye, ez xelkê gundê Bamernê me. Ji dayik bûye salê 1960 heta 1962 yê me. Ez vê dibêjim çunkî ev dîroka ji dayikbûna mirovî an jî berwara ji dayikbûna mirovî hind ya binecih nîne û Ez yê bûyim li revê û yê mezin bûyim li revê û hêşta ez binecih nebûme. Ka vê ji me re yanî hinekî şîrove bik çawa tu hatiyê dinyayê bi revê û bine. Hinekî çîroka te û revê çi yê gelo? Heke tu bere xideyê ez sala 60 heta 62 yê ji dayik bûm. Û sala 61ê Şoreşa Kurdistanê ya Îlonê ya dest pê kirî, mena wê an ez şiniyê bûyim an ez bi çîkekê sava bûm hêşta min şîr dixwar û em yê direvîn. Li sala 61ê babê min ê hatiye girtin, sê sal û nîvo me di zîndanê de û dayika min em tenê dibirîne nav şoreşê û em hûsayet mayîn em Car yê dizivirîne gundê xwe Bamernê, car jî careke dî em ê direvîne ve. Wextê tu vegeriya Bamernê wî çaxê tu çend salî bûyî? Ez li dîf texmîna min ez du cara ez ê vegerême Bamernê. Carekê sala 64ê bes bîra min wê nahêtin ew dayik û bavê me bûme ew sohbeta kirî û cara duyê jî sala hefteyê wextê ez vegeriyam an ez deh bûme an heşt sal bûme. Belê ji xwe 75 jî ew şikestina Sala 75 heta ku pê heltirê em nerevîne heta sala 86ê em yê direvîn û ji wê re jî ez hatîm çûm gehiştîme nav rêzê pêşmergeyê ez ê bûyme pêşmerge û piştî 86ê 88ê jî ji ber kiryarê Enfala em yê neçar bûyn derbazî tuxîbê Jûriyê Kurdistanê bibîn û em ê birîn em li kempa Diyarbekir ku ji layê Tirka ve ji ber danavê Kurdan e bêjin gotê Pêşmerge Kamp ya Diyarbekir û el wêrê ji sala 88ê ji meha niha dîmahê dawiya meha niha heta sala 91ê heyva pênc Ez ê li kempa Diyarbekir bûm û li wê rê jî min xebat kir û êk ez bi tenê dibûm di nav kempê de ku min îngilîzî diaxift û min ev nexweşî û tangavî yê ku me dîtîn hemî min ê didîtîn ê bi serê me hatîn û ez sala 91ê careka dî yê vegeriyayme vev Kurdistanê bi niyeta ku careka dî biçeme vev xebatê û ez yê mayme li wêrê heta ez ji Kurdistanê derketîm. Çi sal bû tu derketî? Ez sala 1995ê derketîm. Baş e berî berî em ji 95a bên bi vir dibên dema ku tu li kampa a Diyarbekir li wê derê ma. Yanî malbata we jî yanî bi we re bû ya tenê tu? Ez bûm û ez hêşta yê bê zarok bûm, min hêj jin neyînabû. Ez gel birayê xwe bûm. Xîşka min û zarûyê xwe em pêy ve bûn. Em tiştekî ji wê re bêjim ji wê kempê, helbet şiqa me an jî daîra me wekî Jûriyê Kurdistanê dibêne kêmtirîn mirov hejmara mirova tê ve bû. 26 mirov di daîrekê de bûn û 60 metra çarkujî bû. Hemû bi hev re bûn. Hemî bi hev re bûn. 26 mirov 60 metra çarkujî de bûn. Ya me ji hemiya kêmtir tê de bûn. Çimkî hîngê şiqa hebûn Ya 60 metr heta 43 mirova tê de bûn. Û sê sala hûn di wî halî de mane? Em tu sê sala tu wî halî de mayîn, tu wê rewşê de mayîn. Min ê pirsa ev mesela aliyê çandî û nivîsandinê û nivîskariyê û heta wî çaxî tu têkiliyê te di nav wê xiracirê û şer û. Min berî wî wextî dest avêtibû nivîsînê, ez hêşta şagirde bûm amadeya birayetî. Demê ez ji Bamernê Bamernê hatîme Dihûkê guhurîneka mezin di min de çêbû çimkî li Dihûkê hizirê vekirî vekirî hebûn û ez hatime guhurîn berî hizira nivîsînê û bîra min tê teve min carekê pişikdarî gel festîvaleka hozanxwendinê jî de kiribû û min Neşat hebû ez yê min xebat hebû di biya vê axiftinê de wextê ku li semînara wê diyatrê niştime xwarê min xwe dît ez ji biraderê xwe pêtir taxam. Û pêşmergetî çend sala te kir? Pêşmergeyî mixabin min gelek nekire pêşmergeyî yanî min dixwest min fitir kiriba bes Ez ê neçar bûm heta sala 88ê min pêşmergeya kirî û piştî pêşmergeya ku li Berûkê şerî min pêşmergeya kirî û piştî wê ez ê çûme kempê û piştî ez ji kempê zivirî me ve her wekî min gotî dîsa ve ez pêşmerge bûm min nav rêzê siyasiyet Kurdistanê de xebata kirî. Di wê navberê re rengê karê ku ê rewşenbîrî yan jî ê nivîskariyê ê nivîsandinê ê ku we dikir çi bû? Yanî bêtir bêtir karê yanî siyasî bû bêtir bi çi awayî bû? Yanî karê we yanî ez pirsa te dikim û pirsa mesela li Başûr bi giştî jî di wan sala di 88 heta 91ê. Bihara Fitrê tata nivîsîn ev du rengê nivîsînê hebûn. Nivîsîna nav şoreşê û nivîsîna ku ev nivîsevanê te li nav bajarê bin destê hikmetê ve dinivîsî. Helbet nivîsevan wekî têgihiştiyê Kurdistanê bawer nakem êk hebîtin wijdana xwe xirab kiribîtin. Hemyaya nivîsît bû xizmeta bizava rizgarîxwaza Kurdistanê. Bes evê di nav şoreşê ewana hema ekser ewa di dilê wan de û ewa ku diviya bêjin digot. Evê di li xarê li nav li bajêr re Evana wextê ku hozan dixwendin, wextê çîrokê dixwe dinivîsîn, wextê serhatiyê dixwe dinivîsîn, hemiya tama kurdîniyê jê tîna. Heta heter hozanvanekê wekî Ebdirehman Mizîrî an wekî Mihsin Qoçanî di hozan dixwendin bes mirov pê dihesiya ku Yanî yê ji kela kurdîniyê, yê ji dijwariya sotina dilê xwe bi kurdîniyê diaxivîtin. Wê çaxê helbestê ku digotin yan jî hozanê ku digotin dikarîbû ti rolê bilîzit di nav we de yan jî deng diçû wê civakê ku civaka di nav şer û rola wan hebû di wê demê de. Yê min guhê xwe daye Seyde Ebdurehman Mizîrî wextê ku hozan dixwendin em germ dibûn. Mihsin Qoçanî sala 1977 bû Newroza 1977 bû hozanek xwend li Bamernê em hemî rabûyne ve û me bû çepê me dest bû qutan û me Ne dest qutaneka ne ya normal jî yanî nêzîka nîv saetê me dest qutan. Îna polîsê emnê ya hikûmeta Iraqê zanî tiştekê ji bo hey. Dibên birader bir bû zehmet dabû jî. Belê. Çunkî hozan tima yanî hind qeder tima jî heter carekê bi tenê xwend. Bihara pitirê şinî ji xelkê ku guhê xwe dayê ji ber kir. Wexta kênca wê hebû ya hozanê. Belê min ê pirsa mesela ew tecrûba derbideriyê û derketinê û revê û pêşmergayetiyê wiha ev di ev hemû dikarin bibin alîkar ji bo mesela nivîskariyê gelo? Yan jî asteng in di ber vê meselê de nahêlin ku mesela nivîsandin ya jî nivîskarî pêş kevin? Na. Ji bo te çawa bû? Pêşmergeyê heter ez bihême ser pêşmergeyê helbet ez di bersiva vê pirsyarê helnahêm çunkî pêşmergeyî mirov pîroz berxdetê. Pêşmergeyî mena wê giyanê kurdîniyê di nav miletekê tepaser de, di nav miletekê nexweşî de ew giyan ew ê ku wî miletî ji wê nexweşiyê derbixît. Bêje heter tu berxdete vê alî ew giyanê ku mirovî ji wê re dest dixît gelek delîve tê de hene ku mirovî pal den berîf nivîsînê û berîf çandê. Bes kîş çand? Ew çanda mirovê Kurd û Kurdistanê ji cihekî bibete cihekê dî. Ew çanda mirovê Kurd Giyanê wî hişa wî wesa mezin ket ku yê berhev bîtin bû xwe gurîkirinê ji miletê xwe ji welatê xwe. Pêşmergeyî ev e di nav hizra min de, di nav çêbûna min de, di avakirina min de û ev ê her ev ê jî ez yê pal dayim heta wextê tiveng jî milê min venayê. Her wî pêşmergeyî wextê tiveng jî milê min veney, min hûsa wekî pêşmergeya hizir kirî û paşî min a nivîsî jî. Paşî ez ê bi nav dinya ku nivîsînê ketîm. Çimkî baş bîra min têt, min ji ber giyanê pêşmergeyê, ger ew giyanê ku pêşmerge têxîte leşê mirovê kurd an serê mirovê kurd wel mirovî dikir, mirov biwêrîtin an mirov bêjîtin ez dê Berî tiştekê dîçim, ez dê guhurîneka dîkem. Ji eve yanî bû pêşmergeyê û têkeliya pêşmergeyê digel çandê û paldan bû nivîsandinê yanî paleke didete mirovî. Çawa hozanvanê kurd Cegerxwîn wextê hozaneka wî dihate xwendin li salê tu berî şoreşa Îlûnê û wextê Şêx Seîdê Pîran û piştî wî û heta li piştî hingê û heta hatiye şoreşê dî wextê ku hozana Şêx Cegerxwînî bû xelkekî dixwend li jûriyê Kurdistanê xelk pê germ dibû. Bêje wextê pêşmerge hatine gunda jî pêşmerge hozanek bû ya bi leş. Pêşmerge hizrek bû ya bi leş. Pêşmerge tivengek bû jî yê taxift û ya tavêt jî û ya nivîsî jî. Çimkî kadirê hizra milet perweriyê hey, kadirê kurdînî di serî de û kadirê dizanît bixînîtin hemî yê mesûliyet yê berpirsyariya xwe helgirtiba beramberî miletê xwe bi harapitirê cihê xwe di nav rêzê pêşmergeyê de. Ev tiştekî balkêş e tecrûba Başûr de jî piraniya helbestvanê wan, nivîskarê wan tecrûbeya pêşmergayetiyê jî di jiyana wan re derbas bûye. Yanî ne got mesele helbestvan li bajêr bûn, pêşmerge li çiyê bûn, ne wilo bû bawer dikim rewşa Başûr. Bara pitirê ji wan pêşmergeya Ez dê bo te mînakekê bêjim, Seyda Ebdirehman Mizîrî pêşmerge bû. Pêşmerge bû û nivîsî li heko digot li dengê Kurdistanê wextê ku taxift hûzan jî digotin. Mueyed Teyib pêşmerge bû û Mihsin û evê dî hemî hemî dibûyne pêşmerge yê di dewra pêşmergeyê de derbas bûn. Yanî di dewra gihiştina kurdîniyê de. Gehiştina giyanê kurdîniyê, hişa kurdîniyê di serê mirovî de. A piştî raperîna kurdî û serhildana kurdî em bêjin bi ser ket û not û yekê û hinekî desthilatdarî ket destê kurda di bi vî rengî. Ev têgeha a pêşmergayetiyê eva ku tu behsa wê dikî bi vî rengê wilo helbestiyane û şairî nehat guhertin gelo? War nakem hind bihête guhurîn bes pêdiviyatî hinde tişta li ser mirovî ferd ketin. Çimkî Wextê pêşmerge kete rêvebirina dewletê. Li rêvebirina dewletê tiştek e û li wextê li Şerê ji bo azadiyê tişkî din e. Şerê bû tiştekê dî ye. Rêvebirina dewletê pêşmerge bahra fitirê yê bûye pêşmergê rêvebirinê. Yê bûye stêrekerê rêvebirinê. Eva dîsa ve her yê mayî li cihê xwe û heger mirov baş bere xidetê jî ew ê pêşmerge kirî, ev ê pêşmergeyî kirî, ev her wekî berê, nefsa wê germaya berê, nefsa wê hemasa berê şûlê xwe jî dikir. Şûlê rêvebirina xelkê dikir. Lê dengê van helbestvana di vê dema dawiyê devê te behsa wan kir, hinekî çilmisî yan jî vemirî wek yê yanî helbestvanê ê mezin mamoste Mizûrî. Yanî di vê dema dawiyê de hema dikaribê ji bi awayekî dev ji helbestê jî berdaye. Ez wesa jî hizir. Di vê meselê bi çi girê didî yanî? Ez wesa hizir nakim. Ez dibînim Mizîrî her yê may û heter vê gavê ew ne nivîsîtin helbest wî dinivîsît, hozan wî dinivîsîtin. Ewa wî kirî wî dinivîsîtin. Wextê Mizîrî bi çî rawestîtin, wextê mirov bere xidetê. Di êkî bînin yê ku wextî de hozan nivîsî. Bira vê guhorîn peyda bûn tezira mirovê Kurd de ti bizava siyasiya Kurdistanê de guhorîn peyda bûn. Bes ti leşê mirovê Kurd de evê kirî ew naberzebîtin. Ew her mirov wî dibînin, xelk wî dibînin. Pêşmerge ne îlahî ew bîtin yê ku tevengê destî de an yê pêşmerge ew e yê kêncawî hebîtin yê bandorê biket. Lê tu nabînî hinekî mesela em bêjin heger wêje bi giştî yan jî edebiyat bi giştî û helbest bi taybetî. Yanî geş dibin di qonaxa wî şerê ji bo azadiyê de. Lê dema bû mesela dewletbûn û Hinekî wilo aramî çêbû, bû mesela birêvebirinê û desthilatdariyê, ew hala helbestiyane jî hinekî wilo ew atmosfera helbestiyane hinekî diçi tiştekî din tê. Têkiliya em bêjin çilmisandina wek dengê helbestê di vê dema dawî de bi vê meselê jî ne girêdayî ye gelo? Bi nisbet ji Başûr re ez dibêjim bi taybetî. Em di layekê din jî ve berexideyînê. Dirist e belkî heta çendekê Hozanvaneke bi nav û deng vê gavê hind nenivîsît. Bes heke mirov rojname û govarê jêriya Kurdistanê bixînît, berxedê çend hozanvanê di gencê re bûn. Yanî ev hozanvanê me yê di berî nû ke, yê di bûyne seyda an jî yê di bûyne rê çêkerê ev ê dîv xwe re bihên. Yanî pêşmerge jî wextê pîr bibîtin çêdibît rîn te xwarê mal. Bes devê wî, hişa wî, serê wî narîn te xwarê mal. Serê wî xelkê radiketin li cihê xwe. Û eve berdewamiya hizra miletîniyê, hizra xizmetkirinê, hizra pêşmergeyê hosa dê diyar bîtin ku cihgirêtî peyda bibin. Ne ku hozanvanekê me bihêtin û wek ku ew xilas xilas. Yek ji wan e ku dest avêt, yanî di vê çarçova ku em behsa wê dikin dest avêt nivîsandina helbestê tu bi xwe bû jî, yanî min ê pirsa vê meseleyê kiriba. Yanî nivîsandina te ya helbestê, yanî demekê gelekî bi germayî te ev mesele dikir. Di vê dema dawiyê de vayê em dibînin ber bi dîrokê yan jî ber bi wergerê di ji xwe em ê bên ser wê meselê. Lê min ê pirsa wê helbestê kiriba li ku ma? Min helbest ji mêj de ya nivîsî. Ev hûdaneka min ya ber enfal, dîwaneka min a ber enfala ketî. Ya ma li geliyê Bazê. Hingî ez pêşmerge bûm li wêrê. Nuqta me ya rêniştinê li wêrê bû. Yanî ew jî ya bûye şehîda enfala. Bes piştî hingê jî em ketîne kempa û li kempa jî me ew delîve nebû ku em bi berdewamiyê bideyne karê xwe. Ez bi bara pitirê mame bi revaniyê ji xelkê xwe ve û gel heyetê biyanî, gel rojnamevan û telefizyonê biyanî min diaxiv min. Wekî werger ji mabeyna xelkê xwe ku bi kurdî taxivîtin û îngilîzî bû ev ê te ji derve tên mina kirî. Û ez rastiyekê jî bêjim vê dîmoheyê min dest tavetibû vev nivîsîna hûzanê bes ez xwe pelewantir dibînim di delîvê nivîsînê de nivîsîna Ya meqala de ya bû rojnamê bû govarê ez xwe çêtir serketî dibînim û min hind ewê dî zîrekî di biya hûzanê de nebûye. Yanî bi temamî te dev jê berdayî yan? Min ne temamî min dest jê neberdaye bes ew ê ez nivîsim ez bû gêwilê xwe dinivîsim. Yanî hinde cara wextê ku dalxek bo min çêr bîtin an jî hizrek tête serê min ez ê dinivîsînim û min heta 4-5 hûzaneka min ê li ser Rojavayê Kurdistanê jî nivîsîn ez çêr bît tu yê pê agehdar bî jî. Bes gelek jî min ê li ser evîniyê nivîsîn û Ez heta vê gavê ez ê min a dest avêtiye nivîsîneka dî. Baş e em ê bên ser nivîsên te yî din ê bi taybetî yê wergerê yanî ev beşê din. Ji bîr neke. Kerem kir. Sala 1989 min hozanek li helketina Newroza 1989 li kempa Diyarbekir min hozanek xwend li wêrê min tê de teweqe kir ku em Zî bi zivirîne ve hêliya min dirêj derket. 89 yanî piştî wê bi salekê hûn. Piştî wê bi du sala em zivirîn. Du sala hûn zivirîn 91ê. Belê. Tu 95 te got derket Elmanya em bên ser beşê din ji mesela bi taybet yanî dilê min heye çend pirsa ser wergerên te de bikim. Madem wiha bû yanî te ew qas ked ji bo mesela ku Kurdistan azad bibe hûn bi awayekî yanî azad li ser erdê xwe bijîn û wiha tevgilo jî 91 mesela heta radeyekê ev armanc pêk hat lê 95 ti ji welat derket. Yanî sedemên derketinê çi bûn? Mixabin mirov vê jî bêjîtin hindek di dîroka bizava siyasî ya Kurdistanê de hindek kiryariyet hatîne çêbûn li mabeyna berjewendê siyasî de û ew berjewendê siyasî yê tilê ketîn û xelkekî ji wê çendê têr bû yê direvîn. Mebesta te bi şerê birakujî yan tiştekî din e? Şerê birakujiyê yê peyda bû. Wextê mirovî nevêtin şerekî biketin diviya bo mirov li nav nemînî. Çimkî em kurdî dibêjîn berevan ber dest û piya çît. Rast e. An yê bêdeng tê çîtin. Sedemê derketinê jî yek jê ew bû. Piştî 95 di vê dema dawiyê de mesela wergerê û ji elmanî vê carê ne ji îngilîzî. Tu dikarî hinekî ji me re ji ber ku wekî pirtûk jî heta niha tu wergerê te dernekirin tev ku li gor agahdariyê min te pirtûk yanî wergerandine ji elmanî bo kurdî. Tu hinekî behsa vê mijarê dikarî bi ji me re bikî. Ez Dixwazim tiştekî fer ku ez dibînim yê fer e bibêjim. Sala 1995 wextê ez hatîm derketîme Ewropa û hatîme Elmanya, helbet ez hatime dinyayeka nî. Dinyayeka nî dirist bo min ya nî. Ew hizir rengê hizirê ev ê tête kirin ne wekî wê hizirê ev ez jê hatîm. Ew serederiya civakî, ew jîna civakî ya tête dikirin ne wekî wê bû. Ne wekî ya me bû. Û mixabin min bes ew jî bi nasê min hebûn. Min daxwaz kir ku ez jî hî bibime Elmanya. Bes dewleta Elmanî di vî derîveyê de ya harîkar nebû bi diristahî. Min bi pêva hatina xwe min a xwe hî kiriye Elmanya û min bêy çeme xwendingeha zimanî heta vê dîmohiyê li sala 2010 û 2011 ez şeş mehayê çûm. Bes wextê ez çûm jî ez hî bûbûmê. Belê min ji bîr kir li xwendina te beşê gotelê xwend li Kurdistanê yan jî li Iraqê. Min ji bîr kir li wê bipirsim. Xwendina min helbet min li nav xwendingehê şoreşê ya xwendî. Sala. 69ê bû, 68 69ê bû û bîra min têt jî bihara em ji ber teyara em direvîn li xwendingeha milê bû li Çelkê, Çelka Seydo. Em ji ber teyara direvîn em çûyne gelekî digotê Geliyê Zibeyrî. Em çûyne wî gelî Me wêrê helan xîzet mezin ê tên. Me bi xwe helan xîzet danan êk hût dana êk hût dana helan xîzek dana ser berek jî dana bin xwe em tirniştine xwarê me li ser nivîsî û textê reş jî me bi xwe gel xwe dibir. Em ji ber teyara direvîn. Bes xwendina min xwendî min li li nav şoreşê ya xwendî min li Bamernê ya xwendî min li Dihûkê ya xwendî û paşê ez ê çûyme zankoya Mîsil Kolîca zanistî pişka zanistê erdî yanî jeolojî. Belê te jeolojî xwend lê piştî got hat Elmanyayê jî ew derfet tune bû got di vî warî de kar bike û bi îmkanên xwe yî taybet xwe hînî Elmanî kir. Li Elmanya ez li ser vê yê agahdar im. Heya me deh sal a 1400 Mirovêt jeolojî li Nordrhein-Westfalen hebûn. Heya me deh sala şûlek bû peyda nebû. Kesê şonayê ya ez pê dizanim gelek ku şonayê şûlê xwe guhurî yanî mîhna xwe guhurî û gelek ji wana jî çûn hinde cih li delîvê dî de şûl kir. Belê. Em bên ser mesela wergerê û mesela wergera ji Elmanî. Wê meselê çawa dest pê kir û wergerê te yî ji Elmanî çima heta niha nehatin çapkirin? Werger li nik min dest pê kir piştî min kitêbê Helmut Schmidt şêwirdarê berê yê Yê berî Helmut Kohlî min xwendîn. Rastî ew kabira kete dilê min. Çimkî ev mirove mirovekê yanî yê rastî rastiyê di bere xwe de te şûlî an jî yê realîst e. Yê realîst e çimkî ew wextê behsê jiyara Ewropa diketin û wextê behsê jiyara û guherîna jiyarê li Rojhelatê Navîn an jî li Asya an jî li her cihekê diyê dinyayê bît ew bihayê dete kulturê wê deverê. Ew kulturê ew dever li ser rabûye û rîniştî ew dever li ser hatiye taşandin an jî terbiyet kirin. Ev e tiştekê yanî bo min tiştekê xweş bû û mirov bere xwe dete mirovî wekî ew heye. Û min dest avêt min got ez kitêbeke wî wergêrim. Kîja kitêba Helmut Schmidt te wergerand? Kitêba Helmut Schmidt êkê hay bi navê Globalizierung an jî dinvegirî ewleme. Min ew ya wergêray û min kitêbeke di jî ka wergêray bi navê Dîroka dinvegirî an jî dîroka Globalizierungê. Min ew jî ya vegêray wergêray û her du kitêb jî yê Êk ya ji çapê xilas bûy û çêdibîtin ez dê zivirime ve û dê çim di îmza kem û ya dîtir jî ya li ber çapê û heker xilas nebibît jî heta ez hatîm çimkî wextê ez hatîm ew jî li ber çapê bû got ya çap dibîtin. Wê li ku derê bên çapkirin? Li Dihokê bihêne çapkirin çapa çapxana Rêveberiya Çap û Belavkirinê. Belê. Belê. Niha di ji pêvî van her du pirtûka diwarê ji ber ku em diwarê wergerê de ne zê pirsa vê gotara ku di kovara dîrok de jî hatiye belavkirin dê bikim. Yanî wa xuyayî ku bêtir mijarên em dikarin bêjin girêdayî mijarên siyasî dîrokî bêtir bala te dikişînin ji bo wergerê. Ew dirust. Mesela hilbijartina vê gotarê ji bo kovara dîrok çi bû? Ya li ser Dicle û Feratê û. Ew mirovê me ev ê bivêtin xizmeta miletê xwe biketin tişt gelek delîva de xizmetê biket. Bes dîtina min bi xwe delîvê dîrokê Gelek yê fere û hêşta gelek kêmasiyê tê de heyîn. Bo me Kurd a. Em Kurd hêşta di delîvê dîrokê di paş de mayîne. Û heter ev delîve bihête helkûlan û vexandin dê guhorînê di baş hêne kirin. Dîrok diviyaba baş bihête vexwandin û tiştekê din jî yê hey. Hindî dîroka tête nivîsîn ev dîroke ya ji ereba tête veguhastin an jî ji nivîsînê tirka an jî ji hinde ev miletê wekî rûsî û wekî evanê nivîsevanê wan rojhelatnasê wan a. Bes dîtina min bi xwe ew tiştê Elmana li ser Kurda nivîsî. Çimkî Elmana her berî her salê 1800 nîva 1800 wê hêve. Têkelî digel dewleta Osmanî, digel Tirka Tirkiya Kemalî, digel Tirkiya piştî salê 62 yê û Menderesî wana têkelî hebûye. Yanî evan mirova Têkeliyeke ekser digel Kurda hebûye. Yanî ne ku rojhelatnas hinartîne. Evana zabitê wan, ofîserê wan ê hatîne li Kurdistanê ya şûl kirî. Evana ya pêkola kirî ku hêleka şemendeferê di nav Kurdistanê de bînin. Wesa diyar e ku eve evana nivîsînê vana tiviyaba bihayek hebîtin nik me. Û ev nivîsîne hêşta di paş ve mayne. Û mirov diviyaba bizanît jî Elmana binyatîtin wextê ku li ser Kurda dinivîsin. Kanê Elman çawa li ser Kurda dinivîsin? Yanî min carekê nivîsînek ya nivîsî li ser têkeliyet Elmanya digel Kurda. Têkeliyet Elmanya 8848 ê. Heta tête sala 1980 jî. Yanî evan diviyaba mirovî hindek ewdî li ser hebîtin. Şehrezayî li ser hebîtin ku çawa Elmana li ser Kurda nivîsiye. Ev gelek afer e û ez wekî heter ez xwe bigihim ez Elmanî yê baş im. Û li vêrê delîveyê hey ez wê wî delîveyê de bixebitim ez boçî nekem. Belê. Wê diyar kem. Belê em ê hinekî bên ser kovarê ji xwe ji bo temaşevanê me jî hinekî agahdar bibin ev kovara dîrok havîna 2013 hejmara yekê derketiye li Dihokê xudanê îmtiyazê kompanya Paloyê rêveberî Rêveberê Kovarê Seîdê Dêreşî ye, desteka nivîsînê Kovan Îhsan Yasîn û Hemîdê Bamernî ye. Destpêkê we çi pêdivî dît ji bo derxistina kovarekê li ser dîrokê di vê demê de? Dîrokê heter em dirist bera xwe deynê. Nivîsîn di warê dîrokê de li ser Kurda Bahra Petrê ya Şilaya Biyaniyê ve hatiye kirin. Bahra Petra nivîsîna dîrokê Şilaya Biyaniyê ve hatiye kirin, dîroka Kurda. Me bivêt û nevêt ew dîrok wextê ku wekî me divêt hind ya saxlem nabît. Yanî ew dîrok hind berf rastî re naçît. Û îja pêdivî ye ku em xwe bi xwe dîroka xwe binivîsîn. Heger em xwe bi xwe dîroka xwe binivîsîn, em dîroka xwe binivîsîn bi tehla wê û bi şirînê wê. Em xwe biniyasîn rastiya xwe. Ev e û wextê ev e nebîtin. Govare tên ku gelek li Duhokê ê dinivîsîn. Dinivîsin bes govar wekî ewêdiyê ye. Wekî xwarineka mewlîdekê her tiştekî her tiştekî tiştekî. Cem e dibêjin girara qereçiya yanî. Em dibêjin girara gavanî. Belê. Wekî mewlîdekê her malekê tiştekê kiriye tê de yanî her nivîsevanekî tiştekê kiriye tê de. Heta govar derkevîtin ya nemazeyî bît an îxtîsas bîtin. Dê pêtir mecalê xwe de dê pêtir ya serketîtir bîtin. Çunkî govara govar gelekê tên. Belê di bi destxistina Li vê re arêşeka duye heye. Destxistina mijarên li ser dîrokê, bi taybetî li ser dîroka kurdî nexasim te got piraniya wan yanî wek rojhilatnas in. Min ê ana pirsek din wilo hat bîra min, Edward Said bi teoriya xwe yê yan jî pirtûka xwe yê rojhilatnasiyê tê naskirin. Ew dîtinên ku rojhilatnasa li ser kurda yanî nîvisandine heta çi radeyê nêzîkî wê teoriya Edward Said in jî ku ew rojhilatnas wek ku li rojhilat yan jî dinerîn bi bi çavê dagîrkeran li wan dinerîn ne bi çavê. rastiyê û ne bi çavekî wilo zanistî yanî ew lêkolîn Her kirine. tiştekî dî de Ji bo Kurda jî ev ev teorî rast e gelo? Bo min ev teoriya rast û ne rast e. Diviyaba mirov wextê behsê êkî diket yê nivîsîtin wîjdan behsê wî biket. Mirovê hey wekî akademî şûl diket. Tu nivîsî dijî. Mirovê hey wekî mirovekî stêrekirî tu nivîsî. Yanî êk dibê tu here vî hû bike henê. Bes tiştê ji hemiya fertir ku em bizanîn Ewropiya û Rûsya dikevin ya viyay me bi niyasem diristî. Helbet niyasîna me ya her we nîne ya belaş nîne. Ya viyay me binyasin çinkî wana berjewendê tên. Bes eynî wextî de eve nabîte rêgir ku êk hebîtin yê ku viya bît bizanît û hatibîte ji hezkirina zanînê hatibîtin tiştek nivîsîbîtin. Ê dema ku dema ku mesele berjewendî bin ew pêzanînên ku bi dest dixînin jî di çarçova wan berjewendiyan tê bi dest xistin. Yanî dema armanc ne zanîn bi, ne bi awayekî zanistî bi, wê çaxê rastî winda dibi ya na? Ji ber hinde me divêt em dîroka xwe binivîsîn. Me divêt em dîroka xwe binivîsîn da rastiya xwe bizanîn. Me divêt dîrokê ew ê Kurdê li dîrokê dinivîsît, li ser dîroka Kurdistanê dinivîsît. Me divêt em wî bînîne derê ew binivîsît. Di vê çarçovê de di vê çarçovê de we çi amadeyî kirinî? Yanî çi li Başûrê Kurdistanê bi çi li perçê dî Kurdistanê bi kovar ji xwe nû ye. Lê mesela we çi amade kir, çi zemîn ji bo vê yekê amade kiriye? Me govar te bi xwe got yan niye, ev hejmara êkê ye. Bes me pere di xwe tavêtîn, me belavekirî ku ev govara derket û me di dil de heye ev govara heter çapxane hebin li joriyê Kurdistanê an her ciheke hebîtin çapxane hebin belav ken em dê vê govarê deyne deyne wan bila belav ken. Yanî mebesta te Amedê wan derayî got ji bo tîpê latînî jî derkevin li bakur yan. Me di dil de heye bi tîpê latînî derkevin. Bes diviya bo êk hebîtin yê bêjît edê çêkem. Ji bilî wê jî em berdewam yê bizavê dikeyin ku gel wan kesa ev ê ku li ser dîrokê dinivîsin em xwe bi wana dayîne niyasîn û em wana pal dayîn ku bihên ew bi xwe dîroka Kurdistanê binivîsin. Ev karê mirovê Kurd e yê ku di delîvê tişê tê de şûl ketin, şûl ketin. Ew ê tişê dîrokê de şûl ket divê ev me vekir bila bihên em dê nivîsînê belav kein. Ez bawer dikim di kurmanciyê de yanî belkî ev kovara yekem e ku bi navê dîrok û bi vî awayê pispor li ser dîroka kurdî derdikeve û bi vî rengî lê min ê pirsa kovar û dezgehên mijûlî dîroka kurdî çi li başûr be çi li beşê dî Kurdistanê be yanî gavin bi vî awayî hatine avêtin gelo yan jî kar û xebata di vê derbarê de hatiye kirin heta çi radeyê hûn jê agahdar in heye tune ye? Li dîf zanîna min govareke heye li Heblêrê derkevîtin navê hê Mêjû ye. Ew govar ya heye û tête nivîsîn. Bes belkî tu bi xwe jî bizanî û ez pê agahdar im jî govarê me yê Kurdistanê hemî Nivîsînê tê de heyîn yê li delîvê dîrokê jî li ser dîrokê jî tê de heyîn. Bes wekî govara dîrok ez dibêjim serbûrê êkê ye ku ya nemazeyî bîtin, îxtîsas bîtin. Lê li Başûr ji xwe rewşek din î wilo meriv dikare bêj trajîdî jî heye ji alî xwendina Kurdî de yanî berhemên li Dihokê derdikevin li Hewlêr û Silêmaniyê nayên xwendin û yê ku li Silêmaniyê li Hewlêrê derdikevin li Dihokê û Behdînan kêm tên xwendin. Yanî ev jî belkî astengiyek din bi ku hayê Kurda ne tenê li perçeyên cuda li yek perçeyê jî baş ji hevdû tune bi mesela pirsgirêka zaravayan û wiha. Li dîv dîtina min ez pîçekê dê îştela dem çimkî Nivîsînet li Hevlêrê derdikevin, li Silêmaniyê derdikevin, nigmet têne xwendin. Û ê li cem we derdikevin li wir tên xwendin. Nikme derdikevin ku çine wêrê xwendevanî bi zehmet bibînin. Î ez nabêjim heter êk hebîtin yê ku her ji devera me bît li wêrê bîtin. Bes evê jî. Lê ê Soranî axêv bi xwe ez bawer dikim kurmanciyê zêde wê nexwînin. Bes evê jî me divêtin em armanca ku jî me di vê govarê de ye heyî û me divêtin em wekî pirekê li navbera Soraniyê û Jûriyê Kurdistanê pêkve girêdên têke pêkve girêdanekê çêkein. Û ji ber hindê jî me divêtin em latînî jî derbêxîn. Bes dîsa ve govar arêşeka dî ya te nexwendinê de te îşaret daye. Ew arêşe jî arêşa kêmxwendinê hemî ve hema. Rast e. Çimkî heter tu bere xwe de êkê wekî Ferhat Pîrbalî çend dilteng e kitêbê wî nahêne xwendin. An jî êkê êkê dî her nivîsevanekê bîtin û bazarê nivîsevana yê ne baş e. Ev e jî hinde cara ez wasa hizir dikim ku zivirî te ve bûnebûna govara îxtîsas. Belê. Çimkî govara îxtîsas heter tu bere xwe de li Elmanî. Elmanî Der Spiegel hey. Der Spiegel rojnameya hey, Der Spiegel govara hey. Ez Der Spiegel, govara hey Der Spiegel Wissen yanî zanist, Der Spiegel Geschichte yanî dîrok û Der Spiegel Sozialê hey yanî civak. Yanî govarê îxtîsasê tê de hey. Mirovî kî re bivêtin wê rê bixînîtin. Yanî ev ê dixwende heza xwendinê hebîtin nikme lazim êk govar tenê be xedetê. Yanî êk reng bibînît. We di kovara xwe de ev mesele Çareser kiriye ku pisporiya di warê dîrokê de mesele we dayî ber xwe wiha. Lê pirsa ku heta çi radeyê Kurd dîroka xwe nas dikin? Yanî tê bîra me di çarçova lêkolînên we de yan jî ev têkiliyê ku we ji bo kovarê danîn hûn giyan çi yanî dîtinê yanî Kurd gelo dîroka xwe nas dikin wek ku tê xwestin ji bo vê dîrokê kirin ji bo nivîsandina wê? Mînakeke bo teyînim, heşta me romana dîrokî nîne. Heşta me romana dîrokî nîne. Çend romanê me hene ku ser kesayetiyên dîrokî hatine Tada romanê me derketîne li ser kesa bes romana dîrokî me nîne. Çima? Çima ew roman ne dîrokî ne û ser kesayetiyê dîrokî ne? Bi baweriya min nivîsevanê me ev ê romanê dinivîsît. Û ew ew e yê dixînî jî xwendevanê me jî ew e. Dîroka civakî, dîroka jiyarê ya ku jiyara rojane, dîroka destûdanê mirovê kurd di dîrokê de nizanît. Dîroka jiyara mirovekê siyasî yê ku serkêşî kirî. Jiyara wî, jîne nîgara wî heko li vê re dibêjin, jîne nîgara wî. Jîne nîgara wî sal bi tenê nînin, jîne nîgara wî felsefa jiyara wî ye. Ê çima romannivîs yan jî nivîskarên kurd vê yekê nizanin û nikarin romanek dîrokî binivîsin li gor dîtina te bi kurtayî ji ber deqa me ya dawiyê? Çimkî dîroka me hemî ji layê biyaniya ve hatiye nivîsin û hemî sal û ewê dî bes filan kesî hû kirehe û filan salê wisa çêbû. Ev jî nûçe ne, rapor in. Ev e jî nûçe ne. Heter tu bere xwe de yê, nivîsîneka tê de heye li ser Kurdê di Bextiyarî. Di govarê de, di govara dîrok de nivîsîneka tê de heye li ser Kurdê di Bextiyarî, jinkeka tê de navê Ummul Cemal e. Ummul Cemal seroka eşîretekê ye. Bes tu bere xwe de çawaniya jiyara wê, Felsefeka kurdîniya tê de, felsefeka çawaniya mirovê kurd ya dê wî wextî de, yanî di wextekê dîrokî de. Belê em em neçar in li vê derê rawestin. Mixabin gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê nivîskarê Kurd Hemîdê Bamernî. Ser çava tu hatî. Em cara yekê bûm hêvînin ne cara dawiyê bi. Gelek spas ji bo hatina te. Dixwaze serketinê bo hatim û serketina televîzyona hewa jî. Spas dikim tu sax bi. Serçava. Spas ji bo jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.